Rast e, slogana me yê îsal jî bi hemleya Na ji hemû cûreyên tundiya dewlet û zihniyeta zilam em Jin Jiyan Azadî ban dikin ku tevahî rêxistinên jin, tevahî saziyên jina em bêjin Rêveberiya Xweser di nav vên hemlê de ciyê xwe digirin û bi nêzî sê sal zêdetir xebatê jin her hevbeş di van hemleyan yan jî di vê bûneyê de xebatê xwe didin meşandin. Zihniyeta ku em bêjin ji hev cuda tune ye him a dewletê him jî a zilam. Her zihniyet ew zihniyet e. Ji ber sîstema dewletê jî bi destê zilama çêdibe. Her zihniyeta civakê ku tundiyê li ser jina didin meşandin jî zihniyeta zilam e. Bi vê zanebûnê em dixwazin him civak têkev wê ferqê de him jî jin rastî jî vê tundiyê bibîne ku êrîşek li ser tê meşandin. Vê tundiyê bibîne ku rastî jî jin tê perçiqandin. Ne tenê zilamek aciz bûyî li jina xwe dayî, ne tenê zilamek aciz bûyî jina xwe berdayî. Na, ev e ya di xwesteka zihniyeta ku tê meşandin ku tim jin bêîrade be, tim jin bindest be ku ti carî serê xwe raneke, ti carî jî xwe ji bona em bêjin azadiya xwe, ji bona tekoşîna xwe, ji bo zanista xwe ti carî serê xwe raneke. Lê di vir de me karîbû em bêjin him tevlîbûna jina ji bo tevahî xebatan, em bêjin saziyên civaka sivîl be, saziyên rêveberiya xweser be, xebatê xweser ê jin be, di hemin milê civakê jî wekî qadê civakî be, rêxistinî be, siyasî be, aborî be, bi van aliya de jinê rolekî xwe yî pir mezin lîst di nav şoreşê de û karîbû li hemberî vê tundiyê bêje êdî bes e. Li hemberî vê tundiyê êdî em bêjin zihniyeta ku ana li Efrînê di bin destê desthilatdariyê yan jî dagirkeriyê tê meşandin zihniyeta dewletê û zilam e. Em bêjin zihniyeta ku ana li serê kaniyê li hemû herêmê me dagir kirine ew zihniyeta dewletê ye ku her jina qetil dike, zaroka qetil dike, tecawiz dike, dikuje, direvîne, tundiyê dide meşandin ne tenê li ser jina li ser xwezayê bi giştî dide meşandin. Em bêjin darekî zeytûnê dema tê rakirin tê şewitandin ew ya tundî ye. Dema çanda me ji kokê radibe û tê revandin û tê dizîn ew tundî li ser em bêjin çanda me û xwezaya me. Bi hemû rengê tenê jin serî raneke. Bi taybet em karin bibêjin di van salê dawiyê de ku rastî jî dagirkerî, zihniyeta dewletê û zihniyeta zilam dizane ku şoreşa me bi jina pêşketî ye. Şoreşa me bi pêşengtiya jin hatî heta nîvê astê. Şoreşa me îrada jin îsbat kir. Yan jî jina di vê şoreşê de îrada xwe îsbat kir. Di cîhanê di giştî de hatiye naskirin ku di vê şoreşê de rolekî pir mezin ya jina heyî karîbûn rola xwe bilîzin, xwe pêş bixînin, ê tevahî jina li derdorî hev kom bikin, yekîtîkî ji nav din ava kirin. Em êdî gihîştine astekî ku rastî jî tundî bi yek cureyê xwe nayên qebûlkirin. Êdî axaftinê tundî bên meşandin, tundiya fîzîkî bê meşandin, tundiya desthilatdariyê bê meşandin, êdî jina nas kiriye him yek jê xebatekî û rêxistinekî ku jin pala xwe bidiye heye û him jî êdî wê bi xwe hêza xwe dît. Jinê bi xwe di nav van xebatê bi salên şoreşê de perwerdeyê ku hatin dîtin, naskirina dîroka xwe, naskirina dîroka desthilatdariyê êdî hebûnekî wê heye, di nav malbatê de ew hebûna xwe dida meşandin û xebatekî di nav malbatê dida meşandin, xwedîkirinekî rast ji bo zarokê xwe dida meşandin, demekî dikare di nav civakê de jî wê tekoşînê bide meşandin. Ji ber wê jî jin êdî li ser piyan e, li heme qadan e, ji tevahî tundiyê re dibêjin na, êdî em jin in, îrada me heye, hebûna me heye, Gelek ciya jî tê gotin em jin jiyan in. Em bêjin serhildanê ku li Rojhilatê Kurdistanê û li tevahî Îranê bi nêzî du mehayî dirêj dike ku bi qetilkirina Jîna Emînî ku nikarîbû navê xwe yê kurdî bibêje navekî din li xwe kiribû, rastî jî ji vê dimere kare bêje tundî heta vê astê tê meşandin. Ev serhildanê ku tên meşandin tekoşîn û xebat û berxwedana gel li tevahî Rojhilatê Kurdistanê gûyî. gihîştî astekî ku li cîhanê bi giştî bê belavkirin. Em bêjin mîrataya xwe yan jî mîrasê şoreşa Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî. Ji ber Jin Jiyan Azadî bingeha wê li Rojava em bêjin deng da. Belkî mîrasekî û xebatekî ku ji salên notî di Rêber Apo bang dike û vê felsefê dayî danî ku jin xwe li ser wê tekoşîn bike û li ser wê berxwedaniyê bike ku xwe bigihîne azadiya xwe, li Rojava em bêjin çirûska wê derket. Niha jî dema Rojhilata Kurdistanê belav dibe, demekî ku rast e me pêşengtî şoreşê kiriye. Rast e xebat û tekoşîna jina li Bakur Rojhilatê Sûrî ev e ya di bibe mînaka ku li tevahî cîhanê jin şoreş bike. Dibe mînaka ku jin li kwê derê serî rake wekî Rojava kare pêşengtiyê yan jî piştgiriyê bide wan. Ji bona wê jî em wekî mafê xwe dibînin ku em piştgiriya şoreşa Rojhilatê Kurdistanê bikin. Ji ber wê jî him gelek çalakî hatine meşandin û pîlansaziyê me yê di vê hemlê de hîn jî xebat û çalakî ji bona piştgiriya şoreşa Rojhilatê Kurdistanê em wekî jinên Rojavayî, jinên Bakur Rojhilatê Sûrî erkekî me ye, barekî li ser milê me ye, mesûliyetekî me ye. Divê em pêşengtiya wê jî bikin ji ber ku jin li kwê derê rastî tundiyê bê wekî jinên Rojava, jin li kîja welatê cîhanê rastî tundiyê bê wekî tevahî jinên cîhanê tundiyê dibînin. Bi wê bi vê gavê ku rastî jî jinên ku bi salan e li bin destê em bêjin zihniyeta îslamî ya dewleta Îranê ku her jin daxwaza dewletê jin tu carî serê xwe raneke, jin tu carî ji bona tekoşîna xwe yan jî ji bona îrada xwe û hebûna xwe tekoşînê neke. Bi vê bi vê gavê ku bi salan gelek cara jî em karin bibêjin jina Rojhilatê Kurdistanê gavên serhildanê avêtin lê her dewletê dest da danî ser û difetisand lê bi vê çirûska Jîna Emînî êdî em bêjin him civakê û him jina êdî bes e bilind kirin. Slogana Jin Jiyan Azadî bi tevahî zimanên welatê cîhanê êdî tê bankirin û tevahî zima tevahî civaka cîhanê jî bi slogana Jin Jiyan Azadî dibêjin. Yanî him bi zimanê xwe dibêjin him bi zimanê kurdî dibêjin. Demekî êdî kurd bûne çirûska azadiyê ji bo tevahî gelan. Êdî kurd bûne çirûska azadiyê ji bo tevahî jinan. Bi vê bi van gavên serkeftî ku tên avêtin, dema hevgirtina jina hebe, yekîtiya jina tevahî cîhanê hebe, wê ew tekoşîn û ew serhildan bi ser bikevin. Bi vê em karin bêjin ji bo tevahî jinên Rojhilatê Kurdistanê, em wekî jinên Rojava, Bakur Rojhilatê Sûrî hazir in û xwepêşandanê xwe, xebatê xwe, piştgiriya xwe bi tevahî beşên xebatê em ji bona wê wekî xebatekî pîlansazîkî li pêşiya me heye û em piştgiriyê didin. Ji ber ku heger em çavê xwe ji ber vê bigirin em ê nikaribin xwedî li jina derbikevin. Tevahî wekî jinên Rojavayî jî beriya şoreşê jî ji her çar parçeyê Kurdistanê xwedî derketin çêbûye. Heger bi tevlîbûnê şervana, heger bi fedakariya ku gelên koçberî Rojava bûne xwedî derketin, heger bi em bêjin bi destekdayîn, heger bi xwedî derketin ya fîzîkî û manewî ne tecrûbayekê û ne carayekê wê ev dewam bike hetanî serkeftinê. Em karin bibêjin ji bo tevahî jina di hemla li dijî tekoşîna li hemberî tundiya ku li ser jina tê meşandin, Salvegera wê ye ji bo ku em karibin vê tundiyê ji kokê de rabikin, ji bo ku em kar em karibin salên pêşiya me bê tundî derbas bibe, bi rengekî xurt, bi girseyekî pir mezin tevlî tevahî çalakiya bibin ku çalakiyên êdî me him jinên tevahî rêxistina tevahî pêkhateya xebatekî dayî pêşiya xwe, pîlanên ku êdî mêr di nav Xebatê me û hemla me diheyî him meşê wan belkî me berçava dît ji Kobanê dest pê kir, ji Şehbayê dest pê kir girseyekî mezin êdî gerek zilam li hemberî vê tundiyê derbikevin. Bi vê em tevahî jina jî dawet dikin bi rengekî xurt em tevlî çalakiyê xwe bin ji bo ku hemla me serkeftî bi slogana ku bi jin jiyan azadî dest pê kiriye bi serkeftina wê jî bi jin jiyan azadî bibe.